Gerîlayên Azadiyê pêngava 15 Tebaxê pîroz kirin û gotin em nikarin 15 Tebaxê tenê weke şerekî li dijî dijmin hatibû meşandin bigirin dest. Ev vejîna gelek û neteweyekê ye. Avahiya ku di şexsê Rêheval Egîd de hatiye çêkirin, em tevayî gelê Kurd di serî de pîroz dikin û Rêber Apo pîroz dikin. Pêngava 15 Tebaxê. 15 Tebaxê tenê ne wekî guleyeke avîtinek e, wekî hişyarbûna gelê Kurd e. Bi taybet îdeolojiyek e, felsefeyek e ev 15 Tebaxê. Tenê wekî mermiyekê girtina dest de an jî wekî li hemberî dijmin şerkirin em nikarin wisa bigirin dest. Hişyarbûna netewekî ye, hişyarbûna cîhanekê ye. Ji bona wê pêngava 15 Tebaxê ji bona me wekî jin jî hişyarbûna nasnameya jinbûyînê ye. Em ji bona gerdûnê giştî e vê felsefeyê ku Rêbertî daye pêşa me em didin meşandin û li ser vê esasê têkoşîna didin meşandin. Têkoşîna ku niha em didin meşandin ji bona tevahî cîhanê. Mirov dikane pîroz civakê de di cîhanê de giştî têkoşîn dikin em li ser vê esasê jî têkoşîna xwe bilindtir dikin û bihêztir dikin. Her armanca me jî her ew e ku em bi pêngava 15 Tebaxê re hişyarbûna ku di civakê de hatiye çêkirin em hîn bêtir zindîtir bikin û her rojê her ku dem derbas dibe zindîtir bikin. Yanî ev roj ji bo me yanî wek gelên Kurd wek rojekî vejînê tê pênasekirinê. Ema tabîkî jî tenê em bêjin rojekî vejînê bo gelê Kurd nîne. Yanî ev roj ji bo tevahî mirovahiyê rojekî xilasbûnê ye. Yanî di destpêkê de gava ku Havel Egîd dest bi tekoşînê kir, dema ku ket nav hereketa Apoyî, fikrê Rêber Apo nas kir û xwest di wê dozê de tekoşîn bide meşandinê. Yanî ket wê ferqê de ku gel çiqasa bindestî de jiyan dike. Yanî her gavî ku diçû li nav gel, gel nedikanî derî xwe bo Havel Egîd veke. Yanî Havel Egîd ew yek wisa ji dil ve hîs dikir ku gel çiqasa di nav koletiyekî de jiyan dike kî êdî nikane ne bi zimanê xwe ve biaxife, ne dikanê derî xwe ji tu kesî re vebike. Yanî em hemû jî dewamiya xeta rê Havel Egîd in. Em ê her timî jî li ser xeta Heval Egîd tekoşînê bidin meşandinê. Ema tabî kî dewamiya wê xetê jî her dem hebû. Heval Zîlan bû, Heval Bêrîtan bû, Heval Sara bû, Heval Mezlûm bû. Hemû jî bûn dewamiya vê tekoşînê. Û îro jî em li ser wî mîraseyê tekoşîn didin meşandinê. Û heya dawî jî em ê li dû tekoşîna xwe bibin. Heya ku gelê me.